Mektevê Derbîderî û Penaberiyê ciwanên Kurdistana Sûriyê di kar û berhemendî û bi destxistina serkeftinan de berdewamin û wekû nifşekî Kurdî, zîrek û zana û rewşên xemûkul û jiyana li jêr konên Penaberiyê bi viyaneke xweragir, bihêz û rasteqîn, gul û wêje û zanistî li dîrokê diçînin û belav dikin. Li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê jî xwendekarên Kurd navên xwe bi tîpên zêrîn di gelek beşên zanist û xwendina xwe de tômarkirine û ji wan nivîsandin û dewlemendkirina Pirtûkxaneya Kurdî. Roja şemiyê êvarê çareçileya 2020 nivîskara Kurda Keç û Endama Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava Nergis İdrîs Şukr di ahengekê de û bi beşdariyeke berfireh ji kadir û serkirdeyên enekesê û pedekesê û nivîskar û rewşenbîrên Kurd û hejmarek hunermend yên Kurdistana Sûriyê û bi sponsoriya dezgeha Sema û Hotêla Capitol li Hewlêrê yekem pirtûka xwe ya bi navê Termê Xewnan îmze kir. û berhemê genc û lawan di erkê civakî û sinceyî de ji layê Nergis İdrîs ve bibexşînin bo Pirtûkxaneya Kurdî bi keda dayk û bavan. Di destpêka ahengê de nivîskar Rifat Hacî behsa pirtûka Nergis ji peşdaran re kir û bi şêweyekî wêjeyî ew da nasîn. Piştre nivîskar Nergis dê gotarekî de spasiya hemî peşdaran û kes û aliyên piştevaniya wê kirî di berhemdana vê karê wêjeyî de kir. bi Kurtî hin helbestên xwe ji amedebûyan re kir. Ehmed Mihemed Emîn berpirsê Şaxê Herêma Kurdistanê yê Yekîtiyê û nerîna xwe li ser pirtûka Endama Yekîtiyê Nergis wisa anîn ziman. Ahinga rojin derxistina pirtûka hewara me Nergis got dilekî xweş wa derxist me jî xwest emrê xwedî derkevin vê ahengê çêldar bixin. Di ahengê de hunermend Hesen Yusuf ji kampa Darşikran û Koma Bîrwer ji kampa Guêlan pişdarî kirin û bi gurzek stran aheng dewlemend kirin. Faysal Nehs û endamê Komîta Navendiya Pedekesê yek ji peşdarên ahengê bû. Ji kamîraya rêbaz re kêfxweşiya xwe bi serkeftina Nergis û berhema bi destxistî daxuyanî. Ez pîroziyê dikim li hevala Nergis destê wê sax bin. Rastî ev pirtûka wî ya pêşî ye gelekî ciwan e û taze ye. Em hêvîdarên hêjî pirtûkê deftir çeke ofîsa Kurdî bêdagirtin ew kitêbekî wîne û em dîsa spasiya wê dikin û saeta wê xweş bûye. Pirtûka min bi navê Cûset Ehlama yan ku Termên Xewna helbestên tê de di navbera jiyê 11 heta 19 salî de hatine nivîsîn. Navbera 11 heta 15 salî min xestiye beşek bi navê İrhasat ku min daniye dumahiya pirtûkê. بس دا ستنباري الموهبة خود ويجي دنكم بهتر هالبستين اجتماعي بون هالبستين يعني هستي إنساني تدابو هل بحثا هي من يجو هي بشامي وجريد عيد كرن لي بشتي هنجي بشتي جي بازا سالي من خسة بشكل ديك ومن هست بكر جوهرين هالبستين من دا شيبون جلاي بابا تفهر وسا جلاي خوش بوني وجي نرينا من دا إدي بهتر هستي إنساني تدا ديار بو بهتر سر مالبات يبون سر أفيني يبون سر خواندن يبون دور إدي أزيك جاري دوري دنيا يونو تشابون از ما بس خوندنا خوبه هیویم اوه کو اسکاربم نزیکترین وقت هلبسته بزمان کردی چکم گو اسکاربم تیدا پیام خو و کورای هستی خو دیار کم بزمان خو دایکی مجده که شیرینه و مزگینیه که خوشه در ایرو ام ببینن زاروکا که کرد کو کتا تمن گنجینیه ده و برهمه کی ویجهی بشون خو هشت کاری بوا هناسا و خون خو همیا بکی وکا باکوره کی بکی وکا پاوانێکی یان سیویەکی پەرتووکەکێ دا دیاری نەمردنێ بکێ ئەو بڕاستی ئەv ئارمانجانێ گەر ببێ ئارمان ji hemî gencên me re û lawên me re keçên me re karibin jiyê xwe yî ku tên pêşwaziya jiyanê dikin terxan bikin vê derbarê de birastî mizgîniyeke xweş bo pêşeroja Kurdistanê hemî û pêşeroja miletê Kurd ku zarokên me bibine nivîskar ji ber ew jî bibine pêşmergenin di rêya pînosa xwe de. Di dawiya ahengê de Nergis pirtûka xwe îmze kir û xewn û armanca xwe piştî zêdetir ji 10 salan ji nivîsandinê bi dest xist û
و جê xwe di nav nivîskarên Kurdistana Sûriyê de di vê temenê piçûk de ava kir. إنه الأب العظيم أبدا فخر بكره حين تضج المجالس بطيب ذكره. Nergis Şukr ji dayîkbûya sala 1999 ji xelkê bajarê Qamişloye, xwendekara sala çaran li zankoya Duhokê beşê pizîşkiya giştiye, ji xwendekarên herî serkeftiye di beşê xwe de û di temenê 11 salan de tab 19 dinivîsand û di yek pirtûkê de helbest û nivîsên xwe ku niştimanî, civakî, evînî û hêvî û xewnên Nergis li xwe digire, tevkom kirin û navê termên xewnan li pirtûka xwe kir û belav kir.